Hevseroka TEV-DEM'ê Remziya Mihemed anî ziman ku sîstema netew-dewlet ji rêxistinbûna jinan ditirse, ji ber wê ji her demê jinan rêxistinkirî dikarin armanc dikin û taybet jinên ku rêxistina xwe xurt dikin. Her wiha da zanîn ku jinan ji destpêka şoreşê heta niha gelek destkeftî bi dest xistine û gelek berdêl jî ji bo wan dane. Remziya Mihemed piştrast kir ku wê têkoşîna jinan heta bidestxistina mafê xwe dewam bike. Birêxistinbûna jinê, jin kare xwe biparêze. Birêxistinbûna jin, jin kare xwe pêş bixîne, zanistê ji bona xwe ava bike, kare xwe di tevahî qadên jiyanê de cî bigire. Dikare ku di cîgirtina qadên jiyanê de, em bêjin di milê siyasî de, diplomasî de, her wiha di milê parastinê de wekî YPJ, Di milê rêvebirinê de mînakê ku rêvebiriya xweser ku çawa wekî hevserokekî cî di nav de girt ku karîbû xwediya xwe yî biryarê be. Bedelên ku me di vê rêxistinbûnê dane jî gelek mezin in. Di demê rejîma Be'es de em bêjin mayîna girtinên jinên birêxistinkirî û jinên tekoşer di aliyê rejîma Be'es de ku bi salan di zindanê diman û her wiha dervî ku zindanê derketin carek din jî ketin nav xebatê xwe de. Evana em dibînin ku metirsînekî sîstema dewlet-netew ji rêxistinbûna jin heye hetanî ku êrîşên mezin li ser me tên meşandin. Di vê kêliya ku em tê de jî tekoşîna me hîn dewam dike. Ji ber hikûmeta demkî ya ku hatî, hikûmeta veguhêz, jin li ber çavê xwe nabîne û naxwaze têxe nav karan, naxwaze têxe nav xebatan, naxwaze texe nav sîstema dewletê de. Yanî mafên jina di destûra hikûmeta Sûrî ya demkî de tune ye. Jî em dibêjin em gihîştine astekî ku pêwîst e em hîn tekoşîna xwe meztir bikin. Em gihîştine astekî ku me şoreş kir rast e, destkeftiyên mezin jî me bi dest xistin rast e, lê niha jî carek din berê êrîşa li ser jina ye. Carek din dixwazin dora jina teng bikin, carek din dixwazin rola jin di nav civakê de û di nav şoreşê de kêm bikin. Lê em dibêjin bi tevahî rêxistinê jina jî vê dibêjin û her wiha her jinek di civakê de jî pêwîst e vê bibêje. Pêwîst e bibêje ku ez xwedî hêzek im, xwedî hebûnek im, xwedî îradek im, ez dikarim di şoreşa xwe de min çawa dest pê kir, Gava yekemîn li hemberî terora DAIŞ, li hemberî êrîşên dagirkeriyê, li hemberî desthilatdariyê, li hemberî sîstem dewlet ku tenê yek rengî û em bêjin yek zimanî dibîne, ez jinek im, xwedî ziman im, xwedî çand im, ji kîjan pêkhateya bin, ez ê li ser esasê vê jî tekoşîna xwe dewam bikim, ji ber wê jî me tirs.